Wekî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de kerem diket û dibêjîtin Ekthiru min zikrî hadimî lezzat. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin hîn gelek hizra xwe di wî tiştî de bikin ev ê ku xweşiya nehêlîtin. Ev ê ku xweşiya ji nav bibetin. Belê gelî bînerê berêz. Her gaveka em hizra xwe di mirinê de bikeyn, xweşiyê dinyayê dê çavê di me de kêm bin. Ji ber ku dê zanîn ku her rojekê ji roja Melekil Mewt dê riha me kêşîtin û dê ji vê dinyayê bar keyn. Û ew malê ku şev û roj em dîv gerîn bo xweşiya xwe ya dinyayê dê çît û namînîtin bo me. Ew eyalê ku dilê me yê pê xweş û em fexrê pê dibeyn ew jî namînîtin. Ew qesr û qisîrê dilê me pê xweş û me bi nîveka dilê xwe çêkirî hemî rengê di xweşiyê ve dîsa dê hêlîn. Û dê çîne di qebrî de. Aha ji ber vê ye Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bêjtin hîn gelek hizra xwe di mirinê de bikin. Ji ber ku rêka me hemiya ye û kesek nîne ji eva hinê xilas bîtin. Wekî zana dibêjin tîreke ya ji kivanî derçûyî û dê gihî te me hemiya. Ev rûke bav bû. Sibehî kur e. Ev rûke xîşk bû, sibehî bira ye. Ha hosa, êk bi êk. Kes namînîtin ku nemirîtin û evê diyarda henê bi serê wî nehêtin.